Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu ve selam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Bîst û siyê meha Recebê ji sala 1441ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhî selatu weselam ku hîjdehê meha Adarê ya ji sala 2020 a roja çarşemê piştî nimêja eşayê li gundê Xelîla em vê dersa dixwînin bi Mala Muslim û Mala Brahîm ê Mala Mezûm. Ji sûretê Nehl ayeta 80 heta ayeta 87. Dîsa Xwedê Teala di van ayeta de wê behsa wan ni'met û qenciyê ku li me kirina, li însana kirina, wê wan ni'metê xwe ênê bîra me wê ji me re bibêje ji bo ku em şikrê wan ni'meta bikin, em îman û baweriyê pê bênin, ê behsa wê bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu ceale lekum Xwedê Teala ji we re çêkiriya mîn buyûtîkum ji xaniyê we sekenen cihê seknê ku hûn ji xwe re tê de disekinin. Yanî xanîn ji we re çêkirina xanî dane we ku da hûn di wan xaniya de ji xwe re bisekinin. Ve ceale lekum min cilûdil en'amî buyûten û ji çermê heywana eyarê heywana hûn ji xwe re xaniya kona hûn çê dikin cila ebaya hûn çê dikin yanî hûn wî eyarê heywana yan jî wê keja wê hiriya wê hûn wa ji xwe re dikine kon hûn wa ji xwe re dikine cil eba testexîfûneha Hûn wa bi rehetî bi siviktayî hûn wa dihilgirin yewme za'nîkum roja ku hûn bar dikin di seferê de rêwengî hûn diçin we yewme îqametîkum roja ku hûn war didênin hûn disekinin ev ya hûn ji xwe re îstîfadê jê dibînin we min aswafîha û ji hiriya pez We ew barîha û ya devaha, êdî ji ya devaha re tê gotin webir, ew keja devaha. We eş'arîha û muwê êdî bizina. Hûn ji wana jî çê dikin a esasen evana dibina pertalê xaniyê we, hûn dikine doşek, hûn dikine marşik, hûn dikine balge, hûn dikine mînderok, hûn dikine lihêf. We meta'en îlâ hîn Hûn ji xwe re îş û karê xwe pê dikin heta wextekî hûn ji xwe re dikine cil û berg, hûn ji xwe re cila jê çê dikin heya wextekî yanî heta ku êdî birizê êdî hûn bavêjin. Îbn Abbas dibêje heta qiyametê çê. Erê yanî heta qiyametê îstîfade ji di va de heye. Ha êdî vê kêlîkê êdî em ê niha mesela me li xwe kir. Ha ev ya. Ji hiriya paza heta û kengî wê li me bê heta birizin. Erê. Evana nimetê Xwedê ne. Beze Xwe Teala tiştekî wilo heywaneke wilo ji me re çêkiriya paza. Ji wî pazî şîrê wê em dixwin, goştê wê em dixwin, hiriya wê em îstîfadê jê dibînin. Panîr, mast. Ya ne wilo êdî ji wî şîrî panîr çêdibe, mast çêdibe, lorik çêdibe. Nîvişk. Nîviş çêdibe, ez ji te re bêjim şurtan çêdibe. Do mast. He? Do mast jî sê. Ew çi ye? Mastê hişkkirî sê. Erê êdî texlîtê mast wa tu jê çêdikê. Evane hemûyê xwe Teala ne yanî. Dane ma. Mehînê jî çê. Erê. Wallahu ceale lekum Xwedê Teala ji we re çêkiriye mîmma xeleqa ji wan tiştê ku Xuda xuliqandiya. Weke xaniya, dara, kona. Ha di vana de zîlalen Xwe Teala ji van tiştên ku xuliqandiye sih ji we re çêkiriya. Mesela siha xanî, siha wî konî, siha darê. Hemû ji xwe re ji wê sihê îstîfade dikin. Xwe Teala karîbû wilo bike ku siha xanî nebe, siha wê darê nebe, ê tê li ber tavê tê çi kiribana? Mezin Xwe Teala ev jî ni'meteke ji me re çêkiriya. Ve ceale lekum minel cîbalî eknanen Xwe Teala ji we re di çiya de şikeft çêkirina dera ku hûn tê de ji xwe re bisekinin weke şikefta. Ve ceale lekum serabîle û Xwedê Teala ji we re kiras, cil çêkirina. Bi van cila teqîkumul herra hûn xwe pê ji germê diparêzin. Û ji sermayê jî. Yanî ev cilên mihov evan cila ji germê jî mihov diparêzin muhafaza dikin û ji xwe ji sermayê jî. Vêga ev jî mucîzeke Quranê ye. Vêga niha tişta ku meşhûr, tişta ku wilo em pê zanin, em cila ji bo çi em li xwe dikin em bi Em gelek em cila li xwe bikin ji bo ku em serma negirin. Em xwe pê ji sermayê, ji quflandinê, ji cemdandinê em xwe muhafaza bikin. Cil tişta ku wilo di nav milet de tê zanîn ku cil ji bo wî sermayê ye. Cila li xwe bike da tu serma negirî. Erê rast e. Lê êdî Xwedê Teala mezin xusûsî behsa germê dike. Dibe bi van cila Ji germê hûn xwe muhafaza bikin. Mesela bedena însanî gava cil li ser nebê ew tîrêjê tavê ê rojê di dinê de bêtir însan germ dibê, disincirê. Zerarê ji wê tîrêjê rojê dibînê. Bêtir xwêdan dibê. Bêtir kelejanî dibê. Li ser laşê wî hebin, tav tê de tesîrê nake. Tav tê de tesîrê nake. Niha tu dibêjênê gava dibê havîn van însanên ku ji Xuda natirsin îdî axleb jî pîrek. Pîrekê xwe tazî kin. Fanêrê cilikî heta vê derê, paqê xwe heta vê derê rû dikin, etekine kin. Bi tena kîlota wê derkevin. Atlêt ne tenik li derva. Yanî hema du qetik cil ser wan in. Hemû deverê wan rot in. Çima hûn xwe rot û tazî dikin? Ya dibê germa, dibê em ji germa biecîn. Ji xwe wextê ku tu rot bê, tu tazî bê cil li ser te nebe ji xwe tê ji germa bibiecîn. Xwedê Teala dibê min cil ji we re çêkirine neqene bi vê cilê, bi van cilan hûn xwe ji germê biparêzin. Da hûn ji germa nebiecin. Lê ew pîreka misliman awa ji Xuda tirs, awa bawermend cilê xwe li xwe dike, ser wa cila çarşefê li xwe dike, şelpa destmalê dê serê xwe û xwe di cila de dinoximêne, ew ya weke ku di bin sihê de bê. Ew bêhtir hînkayiyê de ya. Yanî evan pîrekê ku nuxmandî bin, a di starê de bin, di bin çarşefê de bin, Ew weke ku di bin siha wa cila de bin. Tav tesîrê li laşê wan nake. Niha biecil. Ya pîrekeka ha terîşkekî, atlêkekî terîşkî li xwe dike, nîvê laşê wê li derve ya û xwêdan jê diherike. Ya dibe ji germa biecîl. Serê wê vekiriya, hemû deverê wê vekirîne û xwêdanê paqij dike. Bê hewanan ji germa biecîl. Lê ya pîreka ku bi çarşefa di binê mantoyê de ya, manto li xwe kiriye, destmala xwe pêçaya, tu deverên wê xuya nakin û cil li ser xwe pêçana, mesela ew ya ne xema wê ya. Çima? Ayeta Xuda ev a, got bê min cil ji we re çêkine deqene hûn xwe ji germê biparêzin. Naxwe çiqa cile li ser miho bin bêhtir miho hînik a. Weke di bin siha wa cila de ya. Wextê ku cil li ser te nebin, ew tîrêjê rojê raste rast têne li ser laşê te didin û ji xwe êdî qansêr jî jê çêdibe. Wextê ku roj didê bedena însanî, êdî qansêr jî jê çêdibe. Û we serabîle û Xwe Teala hinek. Cil û berg ji we re çêkirina teqîkum be'sekum deqene hûn xwe pê ji herbê biparêzin. Îdî weke va cilê hesinî, cilê ku ji hesina çê dikin. Ha kezalike bi vî şiklî yutîmmu nî'metehu Xwedê Teala nî'metê xwe di dinyayê de li ser we timam dike, kêmayiyê nayê xêda. Yanî ji we re çi lazim û îhtiyacî û pêdiviya we bi çi hebe, Xwedê Teala li vê dinyayê nî'metê xwe li ser we timam kirina. Aleykum li ser we. Yutîmmu wê timam bike. Yanî her wext Xwedê Teala nî'metina her zemanekî derdixe. Mesela ava ev înternet, ev telefon, ev ceyran, ev klîma. Sevana nî'metê Xwedê ne. Belkî piştî 50 salî dî tiştine ku niha nayêne bîra însana, însan nikane xiyal jî bikin, piştî çend salî dî wê Xwedê Teala nî'metine din wê ji wa re çê bike. Yanî her wextekî, her asrekî Xwedê Teala nî'metina ji ebdê xwe re timam dike. Hazir kirina ev petrol niha dinya li ser petrolê ye. Bi petrol dibê ku xilas bibê Xwedê Teala êdî tiştekî din ya û tiştekî ku mihot ku wela niha kelebaj ya feyde tê de nîna weke va kevirê li va çola. Ev welatê torê ev çola me ev welatê me hemû kevir in ya û em dibê çima erdê me bê bila bê kevir bana. Kevir mevir nav de neban deqena me ji xwe re çandinî kirbana erdeke weke deşta Berriyê dora Diyarbekirê Batmanê Bismilê Qiziltepa bila deşta me jî weke va dera rast ba deqena me ji xwe re çandinî kirbana dexlê me şînayî hebana ew piştî belkî 50 salî dî ev kevirê niha erê em dibêjin me re belana belkî ev kevir piştî 50 salî dî 100 salî dî bi kêrî tiştekî wilo werin Ku ji petrolê jî bi qîmettir bê. Mo nizanê yanî. Yanî ev tişta ku niha mo dê bi kêrî tiştekî nayê, ha niha li deşta Hezexê. Ana mo çiya Hezexê wa tê hemû kevir in. Kevir li wilo reş in, mezin in nav erdan e. Heta niha ew kevir mesela milet ji xwe re digo digo ya ev kevir belane serê ma. Bila ev kevir nebane deqene me jî ji xwe re çandinî kiribane. Ê ha niha li deşta Hezexê, li wa gundê dora Hezexê ew kevir Êdî dizanê çiqa bi qîmet bûna. Ew kevir seresera rû erd in. Tu dibê qey te kevir nijinandina. Ewlo kevir di ber kevir de, kevir di ber kevir de. Heta niha ew erda wa bi kêrî tiştekî nedat. Ha kêrî çê dibû, bi kêrî sewala dihat, sewal ji xwe re diçêriya, lê bi kêrî çandiniyê û dexlê nedihat. Hemû kevir in. Ê ha niha êdî mekîne derketina wa kevira hûr hûr dikin, wa kevira dikine qûm, qûma ku êdî xaniyê xwe, xerca xwe, batona xwe pê çê bikin. Êdî bi heq mekîne tê erdê wa bi heq paqij dike û wa kevira dike çaqil ji bo asfaltê û dike qûm ji bo batona xaniya û erdê wa jî paqij dibe. Mesela wextekî çend sal berê ev kevir kêrî tiştekî nedatin niha bi kêrî tiştekî tê. Hûn nizanê yanî. Ha Xwe Teala ebqa ni'metê xwe li ser we timam kirina leallekum tuslîmûn. Deqene ku win hêvî heye ku win teslîm bibin ji Xuda re. Yanî win wehdaniyeta Xuda qebûl bikin. Yekîtiya Rebbê alemê win qebûl bikin yanî ji wî tenê re win îbadet bikin. Lê belê hê jî win şirîka çêdikin. Ya Muhammed, fe în tewellew, eger ku ev kafir berê xwe ji Îslamê biguherênin, yanî pişta xwe bidine Îslamê, Îslamê ji xwe re dîn qebûl nekin, ya Muhammed, fe innema aleykel belagul mubîn, wezîfa te ew a, teblîgata eşkere ye. Yanî tê ji wan re teblîgatê bikê û wekî din eleqa xwe bi wan nêne. Te ji wan re got. Lê belê ev ayet beriya emrê bi cîhadê ya. Ev ya dewra Mekkeyê de nazil bûya û Xwe Teala digoya Muhammed tu wezîfa xwe bike, wezîfa te teblîgat a. Niha bela xwe li wan neda. Niha herb û cîhadê bare neka. Niha wan nekuja. Lê êdî piştî dewra Medînê de Xwe Teala ayeta kuştinê, ayeta cîhadê, ayeta herbê ku nazil kir, êdî kafirê ku li hember mislimanan rabin, Kafirê ku li hember dewleta Îslamê rabe, êdî wê bi wa kafira re were şerkirin. Ya wê ji dewleta Îslamê re teslîm bibin. Tamam bila dîsa li ser dînê xwe bin, li ser kufra xwe bin. Lê belê ji dewleta Îslamê re, ji qanûnê Îslamê re ya wê teslîm bibin, ya em ê wa bikujin. Weke niha ma dewletê dinyayê jî hemî ne wilo ne. Dewletê dinyayê vê qa mesrefa ku ji eskeriyê re û sîlaha re, eğîtîma eskeriyê re xerc dikin, ev qa sîlaha dikirin tank û top û fûze û kîmyasal û atoma û va teyara va filana va ordiya vê qa mesrefên ordiya dikin ji bo çi? Yanî deqe ne yekî ku werê zerarekê bidê dewletê li ber dewletê rabê, dewlet deqe ne wî ceza bike. Ha ji wê dewletê re tu di nava xwe de çi qet hejê nekê jî dewlet eleqa xwe bi te nayînê. Wextê ku tu zahir li ber çav tu jê re teslîm bûyî, tu li ber nerabûyî, te neyartiya wê nekir, dewlet eleqa xwe bi te nayînê. Lê wextê ku tu li ber wê dewletê rabê û tu bê ez qanûnê te qebûl nakim, ez esker û polîs û ordiya te qebûl nakim, ez ê wara herbê bikim, ez beyreqa te, anayasayê te, cumhurbaşkanê te, başbakanê te ez qebûl nakim. Wazê te re neyartiyê bikim, ew dewlet wê çi bike ji te? Wê Hesênê? Na, ew dewlet jî wê bi te re şer neke. Ê çima hûn dewletê dinyayê hûn şer dikin di ê di elehiyê bi ê ku di elehiyê we de ye? Çima hûn şer dikin wara? Çima hûn wa herbê bi wara dikin, wa teror îlan dikin, wa dikujin? Ê hay yê ku di ber dewleta Îslamê jî rabê, qanûna Xwedê, şerîeta Xweda qebûl neke, ê helbet dewleta Îslamê jî wê pê re herb û cîhadê bike. Yanî hûn herbê bikin lê bila dewleta Îslamê herbê neke. Wilo çêdibe? Ya bê ma çima di Îslamê de herb heye, kuştin heye? Ya ma ka di kîjan dewletê niha ê dinyayê de herb nîne? Kîjan dewlet ordiya wê nîne ku herbê bike? Çima ew dewletê kufrê, dewletê Yahûdiya, dewletê filaha, dewletê layîqliqê, dewletê komunîzmê, dewletê sosyalîzmê, dewletê dinyayê hemû qanûnê beşerî ne. Çima ew di elehiyê xwe de wexta ku tehdîdekê dibînin, di elehiyê xwe de wextê ku terorekê dibînin, çima ew dewlet bi hemû sîlehê xwe yî giran ve û bi ordiya xwe ve çima bi wan re herbê dikin? Çima naxwe min herbê dikin? Lê hûn dê bila Misliman herbê nekin. Bila Misliman heme li mêja xwe bikin û rojiya xwe bigirin, qurbana xwe bigurênin, tizbehê xwe, selewatê xwe bidin, tizbehê xwe bikişênin, ê û em ê di elehiyê Îslamê de em ê xebitin neyartiyê bi Îslamê re kin jî û bila eleqa xwe me neyênin, bila cîhadê nekin, bila herbê nekin. O wilo çê dibe, wilo çê nabe. Çiqas xweş dibêje, çêniyê de ji xwe re. Wilo nîna. Li ser erda Xuda dibe ku dînê Xwedê bibe hakim. Xwe Teala dibêje çi? Ve waqatîlûhum bi kafira re şer bikin, herbê bikin heta la tekûne fitne heta ku fitna, fesadî, kufrî û şirkî li ser wê erdê nemênê ve yekûne dînû lillahî û dîn bi timamî bibe ji Xwedê re. Yanî heta ku dîn, qanûn bi timametî qanûna Xwedê bibe hakim dê bare şer bikin. Bê çawa dewletê dinyayê Mesela niha dewletek heye sed bajarê wê heye, sed bajar. Miletê bajarekî miletê wî bajarî li ber dewletê rabûn got em dewletê nas nakin. Ordiya wê ji nav xwe kirine der. Esker û polîsê wê kirine der. Qaymaqam û waliyê wê, hakimê wê, sewciyê wê kirine der û gotin ku em vî bajarî em ê yonetmiş bikin. Yonetima vî bajarî destê me de ye. Dewlet wê ji wan re Hesênê. Na. Dewlet wê çavê xwe ji wan re girê? Na. Ew dewlet wê wê heqî, wê ozgurlikê ê bidê wan? Na. Wê bêje yaw da esil hûn in, keyfa we wilo dixwaze piştî keyfa we wilo dixwaze ez eleqa xwe bi we nayênim. Kîjan dewlet wê vê qebûl bike? Ti dewlet jî vê qebûl nakin. Ew dewlet wê bibêje ev der jî bajarek ji bajarê dewleta min a, Ev der jî axa min a, ev der jî bin sînorê min de ne, heta ku yonetima min li vê derê nebe hakim, beyreqa min li wir newê çikandin, hakim û sewciyê min mehkema min li wê derê newê çêkirin, qaymaqam û waliyê min yonetima min newê min bê qîma min nayê. Divê ku ez eskerê xwe li wê derê bi cih bikim. Beyreqa xwe li wê derê biçikênim. Qereqol û tabûra xwe, eskeriya xwe li wê derê bi cih bikim. Hakim û sewciyê xwe li wê derê bi cih bikim, ez ê ji nû îdî harim li mala xwe bim. Ne wilo? Çima dewletê dinyayê wextê ku gundekî wa bajarekî wa ji teref hineka ve were îşxalkirin ew dewlet qebûl nake jê re bi hemû qeweta xwe ve pê re mucadelê dike. Êdî erd jî erda Xuda ye. Ne ya dewleta ye, ne ya serok û mezin û axa û bega ye. Erd erda Xwedê ye. Xwedê Teala jî dibê li ser erda min, li hemû devera erda min dibê ku dînê min, qanûna min, Qur'ana min, şerîeta min bibe hakim. Dera ku Qur'ana min lê ne hakim be, dibê herin pê re şer bikin. Û xilas. Bê çilo di Îslamê de li mêj û rojî hec û zekat ferz a, Cîhad ji hemûa ferztir a. Cîhad, yanî hakimiyeta Îslamê. Got xebatê, berxwedanê bike, bike, bike heta ku Îslam bibe hakim. Ev qanûnê beşerî weke layîqliqê, weke demokrasiyê, weke komunîzmê, weke sosyalîzmiyê rabin û Quran bibe hakim, ev bibe anayasa. Ev Quran hatiye ku bibe anayasa. Bibê hukum, hukum. Xwe ta dibê ev Quran me ji te re şiyan deqene tu pê hukum bikî. Qurana ku nebê hukum weke ku wezîfa xwe nedikiriya. Îdî Ya'rifûne ni'metallahi Evan kafira ni'metê Xuda nas dikin yanî îqrar dikin bê wela ev qencî ji teref Xuda ve ne. Lê sümme yunkîrûneha lê peyre înkara wa dikin. Yanî şirîka ji Xwedê re çêdikin. Ve ekseruhumul kafîrûn û ji xwe zehfê însana kafir in. Ez ê Xwe Teala dibêje ve ekseruhumul kafîrûn zehfê însana li hember qanûna Xwedê radibin, zehfê însana qanûna Xwedê, şerîeta Xweda qebûl nakin. Dibê wela em bi xwe bi xwe em ê qanûna çêkin. Ya îro her bipirse mîkrofonê bide here soqaqê. Here bajarekî ji bajarê vayê ku biya misilman in. Mîkrofonê bide ber devê wa û roportajê bar bike. Bipirse. Bê ma bila şerîet bê yan bila demokrasî bê, bila layîqliq bê. Ana di YouTubeê de vîdeoyê wilo zehf in ha. Ev soqaq roportajî hene. Roportajê sikaka. Hinek wilo mîkrofonê dine ber devê milet. Ya dibê layîqliq an şerîet. Layîqliq mi an şerîet mi. Zehfê însanan dibê layîqliq. Ji şerîetê adil dibê bila şerîet newî. Dibê bila demokrasî be. Yanî hakimiyet ji milet re. Hakimiyetê ji Xwedê distênin, yonetimê ji Xweda distênin û hakimiyetê didine milet. Dibê bila demokrasî be. Dibê bila komûnîzm be. Dibê ez sosyalîst im. Eşkere eşkere dibêje ya dibê ez sosyalîst im, sosyalîst. Dibê ez komûnîst im. Dibê ez layîqliq im. Dibê ez demokratîk im. Yaw Îslam va qebûl nake mezê Xwedê dibêjê bê wa ekseruhumul kafirun zehfê însana qanûna Xwedê qebûl nakin, şerîeta Xweda qebûl nakin, hakimiyeta Xwedê qebûl nakin, hakimiyeta beşerî qanûnê ku însan çêdikin wa qebûl dikin. Zehfê însana kafirê bi Quranê na. Erê. Yani ne ez dibêjim, Kur'an dibêje. Rabbê alemê dibê, bê zehfê insana kafir in. Yani zehfê insana vê şerîetê qebûl nakin. E, go, go Rabbê me wilo got dibê go em jî wilo bêjin. Tiştekî go Rabbê me gotibê, ez bê na wila ez nabêjim, wê dilê xelkê mênê, wê xelk bixeydin, wê aciz bibin. Aciz bibin bila aciz me serê xwe li bin guhê dîwara bidin. Piştî ku Rebbê me gotiye em nebêjin. Tişta ku Xwedê got em jî em ê bêjin. Tê hesabê wa nayê hesabê wa me ne tijê da. Em ê bêjin. Em ser deqen em ê ser ji bo keyfa wa em hinek ayeta em meqes nakin. Û ya Muhammed dîsa bi bîr bêna we yewma wê roja ku neb'esu Em dişiyênin min kullî ummetin şehîden, ji her ummetekê re em şahidekî dişênin. Yanî pêxemberekî ku ji wa re bibe şahid, di elehiyê wa de bibe şahid, ê ku îman pê anîna wê bêjin ya Rabbî evane îman bi min anî û yê ku îman pê neanîbû wê ew pêxember bêje ya Rabbî evanê henê îman bi min neanîn. Erê. Sümme peyre la yu'zenu îzn û destûr nayê dan lillezîne keferû ji kafirana îzn û destûra wan nîne ku uzr û hincet û mazeretê xwe bênin. Wela hum yuste'tebûne û nayêne vegerandin jî. Yanî teleba ku êdî ka carekê dî vegerine dinyayê û êdî vê neqlê êdî biya Xuda bikin, qanûnê Xudê qebûl bikin, ew jî êdî ji wan nayê xwestin. Erê. Ka êdî heta niha we biya Xudê nedikir, êdî ji vir û pê de ka êdî îtaata Xudê bikin, Xuda ji xwe razî bikin. Na êdî ew çû. Ew heqê wa xilas. Ve îzâ ra'ellezîne zalemû el-ezâbe vanê zalim yanî kafir wextê ku ezab dîtin zalim kî ne? Kafir in. Wel kafirûne humuz zalîmûn. Kafir zalim in. Yanî her kafir zalimek e. Yanî çiqa kesê ku qanûna Xwedê qebûl neke, nebêje la îlahe îllallah, tişta ku Xweda gotî qebûl neke, dînê ku Xwedê Teala bi wasîta Muhammed aleyhî selatû weselam dînê Îslamê qanûna ku jê re pê re şiyandî ji me re, kesê ku vê qebûl neke ew dibine kafir. Qanûna Xwedê qebûl neke qanûneke din ji xwe re biecibêne. Qanûneke din weke demokrasiyê, layîqliqê, komunîzmê, sosyalîzmiyê. Hakimiyetê ji Xwedê bistêne bide beşera, bide însanekî weke xwe, awana zalim in, kafir in, zalim in. İnne şirke la zulmun azîmun. Şirk zulma mezin e. Kî şirîka ji Xuda re çêkê, yanî li hember qanûna Xwedê qanûneke din çêkê, ew dibe muşrik, ew dibe şirk, ê şirk jî zulma mezin e. Ne ez dibêjim, Rebbê Alemê dibêje. Ê piştî ku Rebbê Alemê got, mecbûr e em jî bêjin. Ez mecbûr im bêjim. Na wala wê dilê hinekan bêne, wê hinek bixeyidin, wê aciz bibin. Aciz bin bila aciz bibin. Tiştê ku Rebbê me got em ê bêjin. Ê di nav xwe her bila Xwedê jî bila her bela xwe li Xwedê bidin. Va Xwedê gotiye di her bi Xwedê re şer bikin. Qeweta we digihê de her bikin heka. Heka qeweta we pê dikevê. Wextê ku êdî vanê zalim yanî ê kafir û muşrik wexta ku ezab dîtin fela yuxeffefu anhum ezab ji ser wan nayê sivikkirin wela hum yunzarûne û muhlet jî ji wan re nayê dan. Erê. Muhlet ji wan re nîne. Ya vêga hinek dibêjin ya xwe ve daîm hûn ê behsa kafira kin. Behsa şirkê kin. Ê ma ne Rabbê me behs dike. Ji xwe ev Quran hatiye vê derê. Xwe Teala Quran ji me re şiyandiya ku behsa kufrê û îmanê bike. Ma ana dewletê dinyayê hema televîzyonê vekin qenalê xebelera. Her dewlet mezinê wê dewletê wextê ku diştexilê hema her tim behsa ordiya xwe nakin. Behsa beyreqê xwe nakin. Behsa anayasayê xwe nakin. Behsa teror le mucadela. Dibe teror û hal û teror, teror, teror. Behsa terora nakin. Ya hema baş baqanek, cumhurbaşkanîkek, ê dewletekê, baqanê wê, waliyê wê, qaymaqamê wê, hema zilamekî dewletê, miletwekîliyê wê, hema kî herê qarşê qemerayê, hema di televîzyonê de bê, toplantiyekê de bê, hema serê îştexaliyê, binê îştexaliyê. Ma ne behsa terora dikin, teror hal û teror hal û teror hal û teror le mucadelê, guvenlik, eskerî, polîs. Ordî, harb, savaş, ma ne me daîm behsa wan dikin. Meze dewlet wextê ku tiştekî di eleyhîyê xwe de terora wextê ku dibînê ma heme daîm teror le mucadele, teror le mucadele, teror le mucadele her tim behsa terora nake belê ê Rebbê alemê jî her tim Rê xwe dikin. Ê ku li hember Xuda teroriyê dikin, yanî ê ku Xudê qebûl nakin. Te dît ana dewleta min hebe, ez mesela ez ev mala min dewleta min e hesî bike. Ez serokê vê dewleta xwe me. Ê ku li ber min rabe, ma ez nabêjim ew teror e. Ê ku li ber min rabe, ê ku li ber wê dewleta min rabe, mucadelê bi min û dewleta min û anayasa min û hakim û sewcî polîsê min û bayraqa min re wextê ku bike. Ez nabêjim ev teror e. Ez wî terorî re mucadelê nakim. Belê. Haydê Rebbê alemê jî dibê ev dinya kaînat ya min e. Însan ebdê min in min wa çêkiriya. Wexta ku ev însan li ser erda min. Weqa nîmetê min bixwin û vexwin û nîmetê min bişixulênin û qanûna ku min ji wan re şiyandî vê qanûnê qebûl nekin. Neyartiyê bi qanûna min re bikin, neyartiyê bi pêxemberê min re bikin, neyartiyê bi dînê min re bikin, dibê ew jî kafir in, muşrik in, teror in. Terorê li hember min in. Bê çawa terorê li hember dewletê hene, terorê li hember Xuda. Îdî yê ku qanûna Xudê qebûl neke, şerîeta Xuda qebûl neke, ew jî terorê li hember Xuda ye. Îdî Xud Teala jî her tim behsa terorê xwe dike. Ê ku li ber wî terortiyê dikin, muşriktiyê û kafirtiyê dikin. Quran hemû serî heya binî behsa kufr û îmanê dike. Mecbûr em ê behs bikin. Ez va dîsa behs kir. Ya serê ayetê illa behsa ya kafira dike, ya bawermenda dike, ya muşrika dike. Wilo ya. Ê dena xwe bila mezinê dünyayê jî bila bes behsa terora bikin. Heydê. Hemû dewletê dünyayê ne behsa me terorle mücadele, terorle mücadele, terorle mücadele. Ne behs nakin belê. Ve izâ ra'ellezîne eşrekû Vanê ku şirîk çêkirine ji Xwedê re, wexta ku dibînin şurekahum, êdî roja qiyametê bi çav wan şirîka dikevin, ewan serok û mezinê ku kiribûne şirîkê Xweda, yanî heqê îbadetkirinê dabûne wan, heqê qanûnçêkirinê dabûne wan, emr û fermanê wa ser emr û fermanê Xwedê re girtibûn, yanî kiribûne şirîkê Allah. Kiribûne îlah ji xwe re, kiribûne Reb ji xwe re. Wextê ku van muşrika bi çav şirîkê xwe dikevin, bi çav serok û mezinê xwe dikevin, bi çav va taxût û firewn û îlahê qalû dibêjin Rabbena ey Rabbê ma haulâi şurekâuna ellezîna avana bi ew şirîkê me yî wekû kunna ned'û Min dûnîka. Got berê me ji wan re taat û îbadet dikir ji te pê va. Yanî ji xeynî te. Evana ev ew şirîkê me ne, ev ew serok û mezinê me ne, got di dinyayê de me ji wan re îbadet dikir û me ji te re nedikir. Aha ev ew in. Roja qiyametê evan muşrika wê ji Xwedê re bêjin. Watê got bi çav wan serokê xwe dikevin. Ew ê got. Ew serokê ku qanûna Xwedê red kirine, înkar kirine, qanûna Xwedê yasax kirine, şerîeta Xwedê betal kirine û wa ji cem xwe qanûn û nîzam, anayasa derxistine weke layîqliqê, demokrasiyê, komunîzmê, sosyalîzmiyê û ê weke wa. Çima her tim ez behsa va her çare dikim? Yaw ane ê meşhûr ê di dinyayê de ku yonetimê dikin ev in. Yanî îro li welatê mislimanan, misliman xwe bi çi digirin? Yanî ê got bê em misliman in xwe bi çi digirin? Ya tu bê tu dimêzênê di nav mislimanan de layîqliq heye, komunîzm heye, sosyalîzm heye û demokrat heye. Di nav welatê mislimanan de hîndûîzm nîne. Hîndûîzm ma heye. Tu misliman xwe naçê bi hîndûîzmê nagirê. Ê ne hewce em behsa hîndûîzmê bikin. Dînê Hindûîzmê li Hindîstanê heye. Konfuçyus. Dînê Konfuçyuzîmê. Şintoîzm. Şintoîzm çi ya? Şintoîzm. Şinto. Dînê Şintoîzmê li ku dirê ya? Dora Çînê, Japona filan bêvan devereke wilo ye. Ê îro welatê Mislimana ê di nav Mislimana de got bê em Misliman in. Ya tu nizênê dibê ez Misliman im li mêj dikê rojî digirê Quranê jî dixwênê û radibê bê layîqliq. Dibê komûnîzm. Dibê sosyalîzm. Yanî di nav me de ev hene. Ha hineke dî jî hene. Êzîdî hene. Mecûsî hene. Agirperest hene. Avana jî hene. Ermenî. Yani ya ji xeyrî İslamê. İnne dîne indallahil İslam. Dînê meqbûl li cem Xuda yek dîn heye ku İslam. Dînekî bi tenê heye. Ji xeyrî İslamê ev qa dînê din batil in û pûç in. Xuda dibêje. Wemen yebtexî xeyrel İslamî dînen kesê ku ji xeynî İslamê dînekî din ji xwe re daxwaz bike, qebûl bike, felen yuqbele minhu ew dîn jê nayê qebûlkirin û wehuwe fil axireti minel xasirîn û di axiretê de dibê ji wa kesê ku di xisarê de na. Erê. Dîn mana çi ye? Qanûn, qanûn. Filan tiştî bike, filan tiştî neke. Yanî. Kesê ku ji xêrî qanûna Xwedê qanûneke din qebûl bike, anayaseke din qebûl bike, helalê Xwedê heram bike û heramê Xwedê helal bike, eva wî dînek ji xwe re çêkir weke komunîzmê, sosyalîzmê, layîqlikê komunîzmê. Ev dîn nayê qebûlkirin. Li ba Xwedê nayê qebûlkirin. Ha li cem te tê qebûlkirin, li ba te tê qebûlkirin. Lê li ba Xwedê qebûl nabe. Hayê di wextê ku evan muşrika bi çav şirîkê xwe dikevin, dibê ya Rabbî dibê vana şirîkê me yê ku berê me ji te re me ji wan re îbadet dikir ji xeynî te. Feelqew îleyhimil qewla Êdî van serok û mezina gotina wan li wan divegerênin dibê innekum lekazîbûna dibê wan derewa dikin. Heya me jê nebû ku we îbadet ji me re dikir. Xweyrê dî înkar dikin. Evan serok û mezinê ku milet ji wan re îbadet û taet dikir, êdî wan virê diqulbên bê hûn virra dikin. We îbadet ji me re nekiriya. Dê di ayeteke dinê de. Ji me re îbadet nekirine, heya me ji wan nîne. Seyekfurûne biîbadetîhim. Ewana wê bi îbadetê wa kafir bibin. Yanî Yani wê wê kafir bibin. Yani van seroka wê în mana kafir yani înkar. Wê înkar bikin. Wê bê heyr ku ji me re îbadet nekiriya. Wa elqew ilallahi yewmeizin selema û wê rojê teslîmiyeta xwe ji Xuda re davêjin. Yanî ji hukmê Xwedê rê teslîm dibin. Wê roja qiyametê êdî wan şirîka a wan serok û mezinê dinyayê ku li hember qanûna Xwedê qanûneke din çêkiribûn û xwe kiribûna Rebbê însanan, xwe kiribûna îlah ji însanan re, weke Fîrewnê Misrê got ku Ena Rabbukumul A'la, Ez Rebbê we yê herî bilind im. Digot Ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî, Ez bawer nakim ku ji we re ji min ji we re ji min pê ve îlahine we yê din nînin. Haydî vana wê paylê ji Xwedê re teslîm bibin. Wa zalla anhum ma kanu yefterûn û ewan bêbextiyê ku li Xuda dikirin, yanî ew îlahê sixta, ew Rebbê sixta ku çêkiribûn û taat û îbadet ji wan re dikirin, hemû wê ji ber çavê wan winda bibin. Yanî ti feydekê nikarin wan bikin. Wan nikarin ji ezab xilas bikin. Belê. Xwedê Teala me bistrêne. Amîn. Ava mesela dîsa bi ellezîne keferû. Ya serê ayetê Xwedê Teala behsa kafirê behsa yê ku bi ana ku neyarekî te hebe, neyarekî te. Ama behsa dewleta min nakin. Ana tu şexsekî tenê ku neyarekî ew neyarê te her tim neyartiyê bi te re bikî. Tu herê ku dê tu ji xelkê re behsa wî neyarê xwe nakî. Neyarê te hat Diziya te kir, neyarê te hat, xaniyê te xira kir, neyarê te hat, cama te şikand, neyarê te hat, ereba te cama wê şikand, neyarê te hat, welhasil zirara te kir, neyarê te hat derbek li te xist. Hema neyarekî te hebe, te herê ku dê, tu jî behsa neyarê xwe nakî. Neyarê min hal li min kir, îro hal li min kir, ev bêbextî li min kir, filan tişt kir, bêvan tişt kir. Dewletê dinyayê jî got li ber wê dewletê hinek rabin. Li ber wê dewletê hinek rabin. Cemaetek, grûbek, örgûtek li ber wê dewletê rabe. Ew dewlet nabêje tu teror î û hero mezinê wê dewletê, serokê wê dewletê, qaymeqam û walî û wekîl û baqanê wê dewletê her tim behsa teror, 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 teror nakin. Belê. Ê çima ê ku li ber te dirabê? Ê ku neyartiyê bi te re dikin, ê ku ji te re teroriyê dikin, çima hûn behsa wa neyarê xwe dikin? Çima bila Xwedê behsa neyarê xwe neke? Wextê ku hûn însan jî neyartiyê bi Xuda re bikin, qanûna Xwedê hûn qebûl nekin û Xwedê Teala ji wan re dibêje hûn kafir in û di hemû ayetê xwe de behsa kafira dike, behsa muşrika dike. Helbet wê behs dike. Ava min ev ayet jî ellezîne keferû we sedû an sebîlîllahî zîdnahum ezaben fewqel ezab bîma kanû yufsîdûn. Dibê wanê ku kafir bûna yanî înkara me û pêxember û dînê me kirina we sedû an sebîlîllahî û men'a xelkê ji dînê Xuda ji riya Xuda dikin yanî nahêlin ku însan werine ser riya Îslamê berê însana ji Îslamê zîvirênin berê wa didine qanûn û nîzamê xwe Havanê wilo, Zîdnahum ezaben fewqel ezabî, Em ezab li ser ezab li wa zêde dikin, bîma kanû yufsîdûn, bi sebeb wê terorîzmiya, bi sebeb wê fesadiya ku dikirin. Mêze dibê ew jî di erda min de fesadiyê dikin. Yanî terorîzmiyê dikin. Bi sebeb wê ma ana ku ez ji milet re bêjim hey milet bi dewletê re herbê bikin, hey dewlet bi ya dewletê nekin, yani hey milet dewletê nas nekin, hey milet bi eskerê dewletê re mucadelê bikin, hey milet bi beyreqa dewletê re heqaretê bikin. Gava ez hal û bihêjim, bêjim, bêjim ji milet re ew dewlet nayê bi qirka min nagirê. Belê yê bi yaw tu çima tu millet di eleyhê min de tu dirakê şipiya? Ha wextê ku îdî însan jî berê însana ji dînê Xwedê bizîvirênin û bê înkara Xweda bikin, îdî Xwe Teala jî wa tehdîd dike, dibê ez ê ezab ser ezab ez ê li wa zêde bikim. Fêm bû? Erê. Bismillahirrahmanirrahim. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya ma herî dawî ev a, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ya.